Bele temaşevanên hêja niho jî em li bajarokê Xanesorê ne wek ku hûn dibînin eve jî çayê Şingalê bi rastî jî berfeke zêde serê çayê Şingalê hatiye danîn. Eva bu mavi sê mihaya baran nebariya û xelkê Şingalê jî li wê hêviyê de bû ku di îda batizmiyê de berf bibare yan jî baran bibare. Lê eva sê mehên ku hiç baran û berf tiştek nehatiye. Lê niho li seranserî çayê Şingalê bigiştî berf hatiye barîn. Ma xwest em wek vê nûçeyên ji we re derbas bikin. Çend rojek ji ber îda em bêjin a çilê zivistanê maye. Ji ber il 25 vê mehê de îda çilê zivistanê ye. Li seranserî çayê Şingalê jî niho berf hatiye barîn. Li demê bihê de jî em nêrînên xelkê Şingalê li ser vê yekê ji we re bigirin. Bi me re bin hetanekî nûçeyek edî.